Ji bona kê şer û pevçûnên ku li Swêdayê diqewimin Heyva Sor a Kurd ji bo xelkên Swêdayê dest bi kampanyaya alîkariyê kir. Rêveberiya Heyva Sor a Kurd da zanîn ku ew wekî erka xwe ya netewî û mirovî alîkariya lezgîn digihîne kesên ku herî zêde hewcedar in û êdî pêwîstiya wan pê heye. Heyva Sor a Kurd ji bo mexdûrên li Swêdayê kampanya alîkariyê ragihandin. Rêveberiya Heyva Sor a Kurd diyar kir ku ji ber şert û mercên dijwar yên li bajarê Swêdayê û bandora li ser jiyana rojane ya neştecihan pêdiviyeke lezgîn bi piştgiriya mirovî heye. Rêveberiyê da zanîn ku ji vê rastiya bi êş re bibe bersiv, lewma deriyê komkirina alîkariyan vekiriye. Armanc ew e ku dixwaze bibe pirek ji bo ku alîkariya lezgîn bigihêje qurbaniyan. Her wiha rêveberiyê destnîşan kir ku kesên dixwazin alîkariyê bidin dikarin serdana navendên Heyva Sor a Kurd yên li seranserî herêmên Bakur Rojhilatê Sûriyê bikin. Li gorî rêveberiya Heyva Sor a Kurd ji bo kesên li derveyî Sûriyê jî dijîn dixwazin alîkariyê bikin serî li van hesabên ku niha wê li ser ekrana me jî derkevin dikarin bikin. Girêdayê vê mijarê temaşevanên hêja me berê xwe bidin bajarê Qamişlo li bideke Dilgeş Îsa hevserokê Heyva Sor a Kurd li gel me hazir e. Birêz Dilgeş dema te xweş be mala we ava saeta we xweş bona kê vê kampanyaya govedayî dest pê kirin. Ev kampanyaya bi çi rengiye niha ji xwe beriya niha me nûçeya wê da her wiha rabitê go we li ser malpera xwe jî weşandibû me li ser ekranê da. Lê em dixwazin behs bikin ev alîkarî ji çi û çi pêk tên her wiha wê çawa derbasî Swêdayê bibe? Dem baş ser çava. Niha wekî ev kampanya me dest pê kî, bi rastî niha me sindoqê alîkariyê danînê ji bo danhava pera. Ji bo miletê min ê Bakur Rojhilatê Sûrî jî serdana va sindoqa bike ji bo alîkariya Swêda. Gorî her kes zane bûyerê dawî Swêda derketin, rewşekî mirovahî zehmet li wir derket. Ji bo wê na bangewazî ji bo alîkariyê hebû û hinek têkiliyên me jî hebû rewşekî zehmet milê tenduristiyê milê peydakirina xwarin bi xwarinê rewşekî zehmet heye. Me li ser hesabekî bengê jî li ser malpera xwe me daxist kesê ji derve jî kesê ji vir jî kê bixwe ser hesabê bengê karibe pera jî bişîne. Niha ji bo dema pêş em çi bişînin gorî têkiliyê me gorî derfetê ku têkem nav destê me de em ê hewl bidin em vê alîkariyê bigihînin wî xelkî. Belê, ev heta niha hûn çawa dibînin însiyatîfa gelên Bakur Rojhilatê Sûriyê ji bona kê xelkên Swêdayê? Germbûnek wa heye ber bi navendê we ve tên? Rast e, niha ji xwe me do ragihand, niha sindoqê me jî hazir in navendê me belav kirine. Hêdî hêdî diyar dibe miletê me jî serdan bike wekî din jî hinek sazîn alîkariyê ê mirovahî. Wana jî me re axivîn, hineka haziriya xwe daxuyanî kirin ji bo ku em karibin van îmkaniyatê alîkariyê em bigihînin Swêdê. Belê. Birêz Dilgeş, ez dixwazim tu behsa wê yekê ji min re bike. Niha dema we alîkarî da ser hev ji xwe ne cara destpêkê hûn ê bişînin Swêdayê. Beriya niha we şandibûn sahil, beravên Sûriyê. Lê we gelek zehmetî dîtin heta we gihan Heta we ev alîkarî gihaştin beravên Sûriyê. Ji bo vê yekê hûn li çi aliyan digerin, mekanîzmeya derbaskirina alîkariyên ji bo xelkê Swêdayê wê çawa be? Yanî gorî rewşa ewlekarî dibînin. Niha ji bo ji xwe hûn dizanin berî demekê ji bo ew bûyerê agir li sahil derket. Me alîkarî hazir kir, tensîqa me bi Mekteba Kar û Barê Civakî a Hikûmeta a Şamê hebû. Destûrekî destpêkê hebû, ev bûye Swêda derketin bi rastî ew ji bo xwesbûnê hat sekinandin, gotin rewşa ewlekarî ne saxlem e. Em di riya hinek saziya re em hewl didin em vê alîkariyê derbas bikin, em hinek tensîq çêdikin. Em dexdekî çêdikin ku em karibin alîkariyê derbas bikin. Mebesta me em xwe bigihînin wî xelkî. Yanî em hêvî dikin rê vebin û derî pêşiya xizmetê mirovahî nesekinin, neyên girtin. Belê, em dikarin nas bikin ji we alîkariyên ku hûn ê rê bikin ji çi û çi pêk tên, çawa ne? Niha halê hazir wekî me got em em sindoqê alîkariyê ji bo pêşwazîkirina alîkariya madî a pere em kom dikin. Gorî wê ne em ê gorî rewşê meyze bikin. Em çawa karibin bigihên wê derkê em û gorî pêwîstiyê li wê derkê, gorî têkiliyê ku em çêdikin. Ji xwe hûn dizanin gelek xelk niha ji bo wê derkê alîkariyê hewl didin alîkariyê bigihînin wir. Gorî têkiliyê me tiştê pêwîst li wê derkê ku milê tenduristî de be, milê hinek rewşên nexweşî de be, wekî dî jî em bêjin milê xwarin, vexwarin, tiştê ku em karibin ji bo wî miletê biqedimînin, cihê valatî heye em ê hewl bidin xwe bigihînin wir. Belê, birêz Dilgeş her te behsa têkiliya kir. Qet têkiliya we bi sektora tenduristiyê ango qitaal yayê tenduristiyê heye bi Swêdayê ji ber ku gelek zirar gihaştibûn nexweşxaneyên li bajarê Swêdayê. Qet têkiliya we bi war heye, pêwîstiya we bi çi heye ji bona kê hûn ji war rê bikin? Têkiliya me bi saziyê kir çêbû hinek rewşên evê nexweşiyê hene bi rotîn ji war gelek xelk li wê derkê hene di nav xwarina we de gerek bi rotîn tune be hinek xwarinê cuda hene wekî dê milê tenduristî desteya tenduristî ya Bakur Rojhilatê Sûrî û saziya kar û barê civakî ya Bakur Rojhilatê Sûrî bangewazî ji bo alîkariyê kir me wek hêva Sûrî Kurd em tevlî bûn. Me derman pêşkêş kir. Ew jî bendî rên ku karibin derbas bikin. Yanî gorî ku ji me re hat gotin saziyên wê derkê milê ji bo nexweşxanê ti pêdivî nemane, karmend tune ne. Yanî li wê derkê tenê wekî beşê ê emergency yanî ê saafê tenê ê rewşê awarte pêşwaziya xelkê dike bi derfetên pir biçûk, derfetên gel in. Rewşekî wan î pir zehmet heye bi rastî milê tenduristî. Belê rast e. Dîmen jî ji me re hatin taybet bûn ji bo Ronahî TV ji nexweşxaneyê bi xwe bi rastî jî gelekî zirar dîtiye hêla tenduristiyê. Win di dawiyê de çi dibêjin wek heyva sor banga we ji bo xelkên me yên Kurd her wiha banga we ji bo nakê xelkê Swêdayê çi ye? Yanî em wekî saziyekê alîkarî em ji bo wî xelkê hazir in ku em herin kûdekê Sûrî pêwîst bike. Em ji bo gelê Bakur Rojhilatê Sûrî dibêjin wekî dijî kûdekê miletê ku Sûrî hebe cudayî wana jî ji bo vê rewşa zehmet ku li wir derbas dibe erkê me yê ku em alîkariyê bidin hev û em bigihînin wir. Em hêvî dikin her kes serdana sindoqê me bike wekî dijî hesabê bengê ji bo ku em karibin alîkariyekî baş gorî pêwîstiya wê derkê em pêşkêş bikin. Belê, tu dikarî navê rûpela xwe ya Facebook yan jî mewqi'ê we ê elektronî ji me re niha bêj li ser ekranê. Ji ber ku bi rastî hinek hene. Heyva Sorî Kurd, Heyva Sorî Kurd, her kes dikare deyne Heyva Sorî Kurd ya bi erebî Hîlal Ehmer Kurdî. Li wê derkê ew hatibû weşandin. Hesabê bengê jî ser bû û navendê me jî kesê ku bixwaze navendê Heyva Sorî Kurd ê seranserên bajarê Bakur Rojhilatê Sûrî kare serdan bike. û alîkariya xwe pêşkêş bike. Belê. Dilgeş Îsa hevserokê Heyva Sor a Kurd gelekî spas ji bona kê tevlîbûna te mala te ava. Spas ji bo we jî. Spas bo xebata we jî. Gelek spas. Sağ be, gelek spas.